Beravêtî. Çîrok Yaqûb Tilermenî. Xwendin Emîn Aqsu. Êvar hat. Dîza xwediyê tasa xwê hat. Merdanê ku êvar bi çakûçê dilê xwe mîna peykerekî dixeritand û bi bêsebriyeke dem weke libên tizbeyê dikişand, êvaran hemû caw û cilên xwe ji bedena xwe dişeqitand û mîna feylezofekî dest bi gumanên rodanên rojê dikir. Gelo çima Serdar ew peyv li bin guhê min xist? Çima Zerrînê bi awirên xav li min dinihêrî? Çima dêya min digot ez şîrê xwe li te helal nakim? Çima? Li bajarê Ruhayê mirov çi bixwesta karîbû bi dest bixista. Di warê ragihandinê de pêşketineke neşixul hebû. Kompîtor, televîzyon, VCD û DVD û her wekî din. Li gel vê pêşveçûnê qutbûna elektrîkê xwe mîna siyeke tarî bera ser jiyana bajêr dida. Merdan ji bo pevçûnê li ber xwe dida. Lê qutbûna elektrîkê karê wî serûbinû dikir. Li gel vê qutbûnê karbidestên elektrîkê gelê Rihayê bi qaçaxtiya elektrîkê tawanbar dikirin. Ji xwe rayedaran xebatkarekî xwe li ser vî karî kiribûn. Dîsa jî sûcdariya xwe betal nedikirin. Merdan bi mebesta pêşxistina nivîsê ji xwe re kompîtureke standibû. Li kîjan civatê rûnişta li hes mijar vediguheran ser kompîtura xwe. Çi feyde? Çawa ku mirov hewcedarê nan û avê bûn, wiha jî kompîtura merdan bêyî elektrîkê nedixebitî. Her ku elektrîk qut dibû, tengezariya wî pileyeke din bilind dibû, xwe nedigirt û dest bi çêran dikir. Ez ê elektrîka we û. Nîsan, Pêncşem. Esra teng bû. Roja ku hêdî hêdî ber bi xatirxwestinê ve diçû, hênikiya êvarî li bajêr belav dikir, pêdiviya Merdan dianî bîra wî. Merdan dê şîva xwe bixwara. Li dû vexwarina çaya xwe dê li ber kompîturê rûnişta. Merdan li televîzyonê temaşe dikir. Her çiqasî nûçegihanekî bûyerên rojê pêşkeş dikirin jî bala wî ne li bûyerên kalesatî bû. Çaxa ku pêşkeşvên gotibû li Mêrdînê ji çar kesên girtî yek jê jina bi navê Şermîn Taq e, hîna nû bala merdan çûbû ser nûçeyan û zû zûka çûbû odeya xwe. Bi telefonê li hevalekî xwe geriyabû û derbarê Şermînê de dilê xwe xistibû cî. Merdan ji ber girtina Şermînê kiribû û nekiribû şîv di ber wî re neçûbû. Berê xwe dabû odeya xwe, xwe li ser piştê avêtibû erdê û demeke li bîranên xwe yên salên berê ramiyabû. Wî û Şermînê li heman zanîngehê çar salan di heman beşê de xwendibûn. Çalakîbûna wê, hestiyariya wê, henûnî û dostaniya wê, xeyalên wê tev de di bîra wî de bûn. Şermînê di serî de dixwest zanîngehê biqedîne û piştre bi yarê xwe re bizewice. Ev jê re weke xeyalekê bû. Yarê Şermînê ji Mêrdînê bû. Şermîn ji Elewiyên Sêwasê bû. Malbata wê nedixwest keça xwe bidin yekî Şafiîyê Sunnî. Bavê wê yekser gotibû, Ger keça min bi wî lawikî re bizewice heta ez sax bim nema dihêlim lingên wê bi vê malê bibin. Şermînê biya xwe kiribû û bi şahî û dawet bi yarê xwe re zewicîbû. Merdan bi bûyera girtinê re gelekî xemgîn bûbû. Çaxa ku rojên rabirdûyê anîbûn bîra xwe, ji nişkê ve pilûz bûbû ser xwe û kompîtura xwe xebitandibû. Wekû yek fermanekê bide wî, zû zûka pê li bişkûkên klavyeyê kiribû. Li ser wêneşana monîtorê navê çîrokekê nivîsîbû. Çîroka Berên Beravêtî. Bê rawestan dest bi çîrokê kiribû. Şermîn û lawê xwe yê şeş salî Mamo bi rê ve diçûn. Berê wan li dibistanê bû. Mamo hîna nû dest bi dibistanê kiribû û mamosteyê wî gazin ji wî dikirin. Bi vê mebestê mamosta bang diya wî kiribû. Ji dêya wî re gotibû, Mamo zarokekî biaqil e, jîr e, jêhatî ye. Bez serhişk û derûdîn e. Ez çiqasî pê re bi tirkî diaxivim jî ew bi kurmancî li min vedigerîne. Di waneyê de tiliyên xwe dike çeqelîk û radike. Zarokên çav li wî dikevin, dikenin û ew jî wê îşaretê çêdikin. Merdan xwe li ber nivîsînê xweş kiribû. Ger ku bi vê lezê binivîsiya dê vê şevê deqa çîroka xwe temam bikira. Tam dema mamosteyê çîrokê behsa rakirina tiliyên serkeftinê kiribû, elektrîkê xatir ji kompîturê xwestibû. Merdan. Di ber xwe de dîsa berpirsyariyên elektrîyê dabûn ber çêran û bi vê hêrsî vegeriyabû hêwanê. Wî nivîsa xwe qeyd nekiribû. Bi tepan bi serê xwe ketibû. Ji neçarî hatibû li ber ronahiya lampeya gazê rûniştibû. Kerba xwe di serê avdankê re derxistibû. Avdanka tijî ji destên wî ketibû. Her parçeyek camê berê xwe dabû hêleke hêwanê. Dêya wî li ber şewqa lampeyê perçeyên caman dabûn hev. Elektrîkê piştî du saetan bi ronîkirina şevê hêza xwe nîşan dabû. Êdî şev qulipîbû ser nîvî. Merdan dîsa kompîtur vekiribû heta ku kompîturê xwe ji nû ve saz kiribû û vebûbû, Merdan li nîşeyên beriya çûna elektrîkê fikirîbû. Ji serî ve rûpela Wordê vekiribû. Di rûpelê de bi tenê navê çîrokekê hebû. Çîroka berên ber avê dî. Hatibû bîra wî ku navê çîrokê qeyd kiribû. Lê erêzikên li binê çîrokê nivîsandî weke qefla pûşê ber bi bayê ketibe li ser Wordê xuya nedikirin. Merdan ji serî ve dest bi nivîsîna çîrokê kiribû. Her ku paragrafek qedandibû bi bişkoka CTRL-S ew qeyd kiribûn. Ew qasî li nivîsînê sor bûbû, piştî rûpela duyemîn dest ji qeydkirinê berdabû. Ji xwe nîvê şevê bû, çima dê elektrîk qut bûya? Merdan ji tîna navber dabû nivîsînê. Bi serê pêçiyan çûbû hêwanê. Hemû kufletên malê di xewê de bûn. Piştî ku av vexwar bû, vegeriyabû ser kompîturê û paragrafeke nû nivîsîbû. Mamo dest ji serhişkiya xwe bernedabû. Jê re bûbû weke entekê. Li ser qayîşa mamosteyê bi hevalên xwe re bi kurmancî diaxivî. Cara dawiyê mamosteyê ew dabû ber silleyan. Dêya Mamo Şermînê li gel mêrê xwe şikayeta mamosteyê kiribûn bi ser heqê xwe. Merdan ji hevoka bi ser heqê xwe pê ve paragrafa xwe nedomandibû. Ji derve dengê teqînan hatibû. Mirov digot qey du hêz ketine ber hev û şerekî dijwar dikin. Dengê teqînan di bêdengiya şevê de bajar hejandibû. Merdan tê gihiştibû ku gurmîniya li derve ji trafoyan dihat. Merdan di tariyê de li lampeyê û niftikê geriyabû. Ji bûna ku li bin guhê ti deran nekeve, mîna baletekî bi serê pêçiyan xwe gihandibû pêşgehê. Di tariyê de lampe û niftik peyda kiribû. Bi şewqa qels a lampeya gazê li odeya xwe vegeriyabû. Lampeya xwe li ser maseyê xebatê bi cih kiribû. Bayê ku di ber qelîştekên pencereyê re xwe digihandin hundir, şewqa lampeyê vexwendibûn dîlanekê. Dîlana rivîna êgir bi siya li hundir belav dibû. Merdan hestiyar kiribû. Merdanê ku xwestibû kerba xwe ji ber çûyîna elektrîkê bitefîne, îskanek ji vîskiya Ballantine's bi çikolatayekê re vexwaribû. Dixwest bi vê sedemê em mejiyê xwe bitevizîne. Dixwest xwe ji ber bertekên jiyanê veşêre. Ger vêga qûtikek hebên xewê hebûna dê bê fikar ew gişta qurtandana. Lê qutbûna elektrîkê ya bêjimar ew li vê bizavê sar dikir. Carina xwe jî di vî warî de tawanbar didît. Çima bi pênûsê nedinivîsand? Sedema vê tiraliyê çi bû? Ma qey nivîskarên sedsalên 19 û bîstan bi kompîturan bi hezaran rûpel berhemên xwe nivîsandibûn? Ê tevdek çîrokên kurt bûn û nivîsîna wan bi pênûsê bi wî tehde dihat. Nîsan, În. Çawa ku lehiyek radibe û berên salekê dide ber xwe û keda salekê li xwediyên zevî û baxçeyan diherimîne, jiyana merdan jî bi hovîtî xwe li ser wî ferz dikir. Her çiqas ew li ser navê serbixweyiyê tevdigeriya û zêde guh neda der û dora xwe jî, lehiya li ser erda neberakirî hemû terş û tewal didan ber xwe û ew jî dirikumand. Merdan serê sibehê li ber şêmûgê weke peykerekî rawestiyabû. Difikirî, an dê derbazî odeyê bûya û li ber kompîturê rûnişta an jî dê bi tiralî li hêwanê ji xwe re li ber wêneşana televîzyonê rûnişta. Şeva çûyî ji bo wî ne şeva xêrê bû. Qutbûna elektrîkê ew gelekî tengijandibû. Divê vê sibehê esasê çîroka xwe bi zexmî daniya. Li hêwanê vegeriya û ji salnameya pirpel pelek jê kiribû. Zêde guh nedabû nivîsên li ser her du hêlên pelê. Bêtir bala xwe dabû quncika îro di dîrokê de. Li gora quncikê îro 26 ê Nîsanê bû. Di vê rojê de bobeleta Çernobîlê rû dabû. Ji ber vê bûyerê bi sedan kes nîvişkan mabûn. Radyasyonê bi bêre xwe ji erda Urisatê gihandibû hin welatên derdorê. Merdan bi vê bîrayîna biçûk pela salnameyê danîbû ser televîzyonê. Ji ber ku vê sibehê hîna elektrîk qut nebûbû, berê xwe dabû maseya kompîturê ya li odeyê. Merdan bi seriyekî aram fîşa makîneyê xistibû prîzê. Bi vekirina kompîturê re ekraneke reş li ber wî vebûbû. Çend caran kompîtur tefandibû û dîsa vê xistibû lê li heman ekrana reş rast hatibû. Ji hêrsan kulmika xwe li dîwêr xistibû. Ji neçarî telefonî hevalekî xwe kiribû. Çaxa ku ji hevalê xwe re qala rewşa kompîturê kiribû, hevalê wî di dev re jê re gotibû, Ma tu nizanî îro vîrusa Çernobîlê mejiyê kompîturan hildiweşîne. Merdan hîna nû li xwe hayl bûbû. Pela salnameyê ji ser televîzyonê rahiştibû û çîr û çîrî kiribû. Vê carê tevlê çîrokê hemû nivîsarên wî jî tune bûbûn. Nîsan Şemî. Merdan hosteyek ji bo çêkirina kompîturê anîbû malê. Ji nû ve program li kompîturê bar kiribûn, ji xwe ji nivîsarên wî tiştek nemabûn. Dosyayeke xwe ya qedandî bi rêya înternetê şandibû qotîka postê ya xwe. Qet nebûya ev dosya bi ber bayê vîrusa Çernobîlê ve neketibû. A ku ew bêtir diqehirand çîroka berên beravêtî bû. Bi elf û du belan ev çîrok nivîsandibû lê dawiya dawî negihiştibû ser encama wê. Xwe bi xwe ehd kiribû bi çi hawî bûya jî dê ew çîrok binivîsanda. Li dû nîv rûyê çûbû sûkê ji xwe re hinek dîsket kirîbûn. Vê carê dê nivîsên xwe li ser dîsketan qeyd bikira. Elektrîk jî biçûya hemî virûsên cîhanê jî xwe lê bigirtana dê ne xema wî bûya. Pevçûna wî bi teknolojiyê re bû. Pêşketinên teknolojîkî hikûmraniya xwe bi tunekirina çîroka berên beravêtî re dabû û wî yê jî bi nivîsandina vê çîrokê hêz û şiyana xwe nîşanî kompîturê bidaya. Li dû wê jî dibe ku bi tenê pênûs bikira amraza afirandinê. Dema ku li sûkê pirtûkfiroş derketibû, polîsan li nasnameya wî nihêrîbûn. Li navnîşana mal û cihê karê wî pirsîbûn. Helwesta polîsan roj li wî herimandibûn. Bêyî ku li sûkê xwe biştexilîne berê xwe dabû malê. Çima polîsan bertekeke tund nîşanî wî dabûn? Gelo haya wan ji karên wî yên nivîsandinên hebûn? Gelek tirsên wî yên ev demeke dirêj bû nema lê difikirî. Ji nû ve hişê wî dabûn ser êrîşan. Bi vê hêrsê Kompîtur vêxistibû. Niçika mişka xwe kiribû ser wordê, ji wordê pelekî nû vekiribû û dîsa çîroka berên beravêtî li jûra pelê nivîsandibû. Çiqasî hewl dabû xwe jî lêpirsîna polîsan û helwesta wan a çors ji bala wî derneketibû. Rêzikek bi tenê jî li binê çîrokê nenivîsandibû. Gulan Sêşem. Qeydê ev roj di girtîgehê de bibûya hinceta nivîsandina çîroka ku ji mêj ve bû merdan lê xebitî. Qeydê van rojên pûnijîn û li xwe werqilînê bibûna sedema afirîn û vegotina çîroka girtina şermînê. Êvar hat, dîsa xwediyê tasa xwê hat. Dengê pisîkên leşkeran ji barûyên ser dîwarên girtîgehê li seranserê qawîşan belav bû. Gardiyanan dîsa deriyên ku ziqateyên wan li hêla derve dehf didan û daxwaza hêjmartina gihandina girtiyan. Dîsa girtî bi halekî westiyayî û bi dernûniyeke nejidil li hewşa qawîşê xwe rê gardiyanan dan. Merdan vê carê bêyî ku ti alavên teknolojîkî bi kar bîne çîroka berên beravêtî qedand. Bi tenê bi pênûs û bi kaxizê. Û roja hevdîtinê ew di tomanê xwe de veşart ji bo ku ragihîne parêzerê xwe.